Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Hamd û sena ji Xwedî erdê, ji Xwedî ezmana, ji Rebbê alemê Ezze ve Celle re. Salat û selamê Xweda li ser dermanê derda Sultanê Gula, şivanê cemaata hazir, şivanê ummetê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem re. Selama Rebbê alemê Ezze ve Celle li ser apê min ê Hec Elî û hersê kurê xwe li vê derê ne, li ser we hersê kurê apê min ê Hec Elî û ew kesê a niha li ser ekranê xwe temaşa vê sohbetê dikin, bîlhassa selama Xweda Ezze ve Celle li ser we û malbata we gişk ya Rabbî înşellah. Ez we teva bi selama Rebbê alemê Ezze ve Celle selam dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Musulmanê zêde qedirgiran, mîvanekî me yî mezin, mîvanekî me yî ezîz Remezan li mala me bû mîvan, vêca hêdî hêdî buxça xwe kom dikêye, heqîba xwe didê ser piştê xwe dikê ji mala me, ji gundê me, ji memleketê me barikê herê ye. Ku car cara ez di nav musulmanan de digerim, tabî ekserî miletê me cotkar e, darin dişixulin, tên. Demê esir re ku em li ba hev rû dinin, yek apê min, yek apê min e hecî, yek gundiyê min, yek cîranê min dibêjin ku Elhamdulillah roji xelas dibe, roji diqedê ye. Yanî bi qedandinê rojiyê Remezanê kêfî xwe xweş dikine. Halbûkî rojiyê Remezanê semede me misilmana firseteke mezin e, mîvanekî pirî mezin e. Gerek em bixwazin salê danzdeh mehe tev bûne roji. Çunku zemanekî Xwedê jê hez kiriye, îbadeteke ku Xwedê jê hez kiriye, rojiyê Remezanê îbadeteke mezin e semede misilmana û miha firsetê ye semede me misilmana teva. Ama em misilman em qîmetê vî mîvanî mezin nizanin. Ku em berê xwe didine ayeta Xweda Ezze ve Celle, Rebbil Alemîn Ezze ve Celle di ayetê Qur'ana Celîl de dibêje ku, Estaizu billah, Kutibe aleykumus siyam. Min roji li ser we giya ferz kir. Kema kutibe alellezîne min qablikum, ew ummetê berî we gumişandinî ser rûyê dunyê, ji Adem da heya Muhammed aleyhîsselam, got çiqasa ummet Xweda ezze we celle şandiye se, got çiqasa pêxember ji teref Xwedê de hatine se, semedê ku însana şiyar bikin, roji li ser ummetê wa pêxemberana teva hatiye ferzkirine. Xweda Ezze ve Celle li ser vê ayetê em kanin vê tiştê jî bêjin, tabî va görüşa min e şexsî ye, ez li gorey görüşê xwe şîrovê xwe bînime ser zimanê xwe, li gorey min Xweda Ezze ve Celle di vê ayetê de ji me re dibêje ku tema Rebbil Alemîn Ezze ve Celle di ayeteke di de dibêje, Ela ye'lemu men xeleq. Xwedê win çêkirin we ji her kesî çêtir nas dike. Xwedê me nas dike. Tema rojî jî 360 royê salê hene. Tim 10 roj, 10 roj tim pêş da tê, pêş da tê. Care cara em di zivistanê de dîrin, di biharê de dîrin, di payîzê de dîrin, di havînê de dîrin. Hinek meheyê sar in, rojî qolayî derbas dibe. Hinek meheyê germ in, özellikle ekserî taybet li memleketî me Urfayê Rihayê rojiyê Remezanê di havînê de pir zehmet pir zor derbas dibe, ji bo vê jî ku havînê rojiyê Remezanê li malê me dibe mîvan ku em cotkar in ku em dişixulin karekî me heye em pir zêde diwestin em gazinca ji rojiyê Remezanê dikin îflaha min hate birîn Ez nikame vê rojê bîgrime. Roje li ser min giran diwê. Roje li ser min pir zor diwê. Em gazinca ji vî mîvanê xwe yî mezin dikin. Xweda Ezze ve Celle me nas dikiye. Zanê cari cara em dikê teng bone, em dikê ber çayê kevin, em dikê ber cixarê kevin, yanî em dikê ber avê kevin, ber nên kevin, mede birçî diwê ye, gewri ziha diwê ye û Îserî semez, em însan in, benî Adem, em xeta dikin, qusura dikin. Zimanî me yekcara kelîmê Xwedê jê hez nekirî, deridixê derva, Xwedê jî vê zanê diye, ji me re dibêjiye ku ey misilman, mewêje rojê li ser min tenê ferz bîye. Min roji li ser ummetê Muhammed tenê ferz nekir. Got çiqasa ummet berî ummeta Muhammed hatine se, min roji li ser wan jî ferz kiriye. Mesele em bi tarîxê ve dinêrin, em ji rojiyê Hezretî Dawûd eleyhîsselam re diwine mîvan. Ku em bi rojiyê Dawûd eleyhîsselam ve dinêrin, Dawûd eleyhîsselam salê şeş meha rojiyê digirê ye. Sewm Dawud yanî rojiya Dawud. Rokê bi rojî ye, rokê bi ne rojî ye. Werga salê şeş meha rojiyê digirê Hezretî Dawud eleyhîsselam. Em bi rojî Yahûdiya Xirîstiyana ve dinêrin. Di rojî wan de mesele paşîv tune, roji girtine ama bê siûr, bê paşîv roji girtine. Elhamdulîllah di rojiyê me de siûr heye, di siûrê de bereket heye û nola Dawud eleyhîsselam salê şeş meha em bi roji derbas nakine. Xweda Ezze ve Celle salê heyvekê, salê mehekê roji li ser ummeta Hezretî Muhammed Mustafa kire mîvan. Elhamdulillah îsal li gorey teqwîma mîladî sala 2022 diyay. Îsal jî Xweda Ezze ve Celle rojiya Remezanê bi rizqê me kir. Apê min ê Hecî yaşê te bûne çend apê Hecî? 67 in. Xwedê emrekî bi xêr bidê, selametiya îmanê bidê. Yaşê 67 in. Ez bawer dikim 57 sal in tu rojiyê digiriye ne werge? Werge dorxê. Yanî tu hîn balix bûyî, tu deh danze salê wî te dest bi rojiyê kir, yaşê te bûne 67, te du havîna rojê girt ya havînekê girt? Va havîna a didiyan e. Te a didiya teqle kir, ê Xweda Ezze ve Celle ku bi heqê te de xêr e se, înşellah te û zarê te bigeyînê havîna dijî. Yanî binêre 57 sala bi nêzîke 60 salî te rojiya Remezanê girtiye. Remezan mîvanekî mezin e, mîvanekî ezîz e. Her saleke ku em rojiyê Remezanê dîrin, semede me dosya ke. Niha apê min ê hecî erdê xwe heye. Îsal ce çandiye, fistiqê xwe hene, Xwedê bereketê têkê. Bi vê wesîlê jî em duakî bikin îsal li memleketê me qitlixa baranê heye, baran nabarê ye. Em destê xwe li ber Xwedê vedikine, rehmekê ji Xwedê dixwazine. Ya Rabbî li vê derê em sê çar misilman hatine arekê ye. Em navê te yî pîroz bilind dikine, li vê derê ayet û hedîsa em tîne ser zimanê xwe. Em sohbeteke dînî dikine. Ya Rabbî ku qîmeta vê sohbetê li ba te heye se, semeda xatirê vê sohbetê ku di heqê me de, di heqê zîreetê me de xêr e se, Ya Rabbî tu baraneke xaş bibarînî, baraneke xêr li ser erdê me misilmana de bibarînî înşellah. Apê min ê hecî ku viqasa erdî te heye, tu salê carê tu çîfçî newerge tu cotkar î. Tu darî mesele salê carê dosiyê xwe cotkariyê çeqasê xwe tu nidikî newerge. Werge dorxê. Îsal jî te çeqasa xwe çêkir, te dosya xwe çêkir, Li gorey vê dosyê hikûmat dikê desteglemekê yatırmışe hesabî tekê ye. Salê carê cotkar dosyê xwe çêdikin, li teniştê min jî mixtar hey, mixtar jî car cara dosya çêdikê. Em çi dikin salê carekê em çîfçi ne, em cotî xwe radikin, em cotkar in, erdê me hene, semedê ku em ji dewletê, ji hikûmatê destegekî bistînin semede darê xwe, Semede zêviyê xwe em salê carekê darine tarimê, em dosyake xwe çêdikin. Me dosya xwe çêkir, emaneta wan kir, li gorey wê dosyê me hineke pere yatmîşe hesabî me diwê. Dosya sala çûnî çû qediya, sumen altibû, îsal tu dosyeke xwe yê ni çêdikî. Em dikê Remezanê jî benzetmîşe çeqasêkin. Salê carekê di rojê Remezanê de Xweda Ezze ve Celle dibêje ku dosyeke xwe çêkin. Dosyê xwe tije bikin. Di vê mehê Remezanê de em wê dosyê xwe çêdikin û em datînne koşe. Yanî em dosyê xwe sunmişe Rebbê Alemê Ezze ve Celle dikine. Li goreyî emelê me, li goreyî çandiniyê me dikê siweda li meydana mehşerê ew dosyê me dikê derkevê qarşiyê me ku ew dosya me şeba û tije kiriwê se bi destê xwe bi wê dosyê ve em dikê binêrin Kêfê me dikê xaş bûye li huzûra Rebbê Alemê. Va rojiyê Remezanê jî semede me dosya ke, em dosyê xwe qasî ji me hatî em tiji dikine, em bi rojiya Remezanê tiji dikine, em bi girtinê rojiyê wê dosyê tiji dikine, bi girtinê rojiyê tenê dosya tiji nawê. Vêca em bi pênc wext nimê wê dosyê tiji dikine. Vêca em bi nimiyê terawîh wê dosyê tiji dikine, em bi xwarinê siûrê paşîvê wê dosyê tiji dikine. Û em ketine deh royên rojiya Remezanê dawiyê, Leyletul Qedir, di va deh royên rojiya Remezanê dawiyê de em Leyletul Qedirê digerine, Qadîr Gecesiyê digerine, bi gerandinê Qadîr Gecesî em wê dosyê tije dikine. Û va meha, meha Qur'ana pîroz e. Qasî ji me hatî, xandiniya me heyî, em Qur'anê dixûnine. Bi xandinê, bi xandinî Qur'anê em vê dosyê xwe hêdî hêdî tiji dikine înşellah. Yanî qasî ji me hatî, em dikê di dosyê de emelê xwe yê qenc, emelê xwe yê salih roj bi roj zêde bikine înşellah. Rojiyê Remezanê rojiya firsetê ye û em dikê vê gazincê jî nekin, yaw rojiya me yê deh sala berê ji a niha çêtir bû. Ê a deh sala berê çêtir bû rind e, eferim, te a xwe yê deh sala beriyê dosya xwe tu ji kir te danî koşe, ew deh salê te yê berê di derekê de xeybi nawê. Li meydana mehşerê ew rojiya te dikê derikevê hember te yê. Tu hîro va binêre hîro. Hîro ji berê çêtir bike. Qasî ji te hatî, hîro ji berê çêtir li dosyê xwe yazikirin bide. Dosyê xwe ji dosyê berê çêtir tijikirin bide. Va dosyana dikê li meydana mehşerê werin têkevine mêzînê te yê. Apê min ê hecî devi da 67 70 salî ku 60 salî rojî girtiye se her saleke rojî apê hecî semede wî dosya ke. 60 dosyayî xwe 70 dosyayî xwe li meydana mehşerê Dikê werin têkevine mêzînê ye. Înşellah ku ew dosyana ji teref Xwedê de hatine qebûlkirin, çimkî yek dosya hene nêne qebûlkirin. Tu cotkarî tu dosyê xwe tije dikî, tu emanete tarimê dikî, care care tarim wê dosyê te li te vedigerîne, qebûl nakê. Hinek misilman jî dosyê xwe tije dikine, erê bi rojiyê digirine ama xênceyî girtinê rojiyê tiştekî di di navê wê dosyê de tune. Ê Xweda Ezze we Celle di mihê Remezanê de bes rojêgirtinê tenê ji me naxwazê ye. Bes nabêjê tenê rojiyê bi me'dê xwe girtin bidin. Bes rojiyê bi bi gewriyê xwe girtin bidin. Vê tenê Xwedê ji me naxwazê ye. Xweda Ezze we Celle ku qale rojiyê dikê, roje min li ser we ferz kir, em jî dibêjin ku Ya Rabbî çima te roje li ser me ferz kir? Dibêjê ku Le'ellekum tetteqûn, semedê ku win xwediyê teqwê win. Teqwa çi ye? Xwedê ji misilmanan razî wê teqwê ji me re terîf dikin. Hezretî Umer dibêjê ku teqwa tiştekî werge ku nolê misilmanekî di nav istiriya de, di navê celbê de bimeşê. Ku tu navê celbê de bi kincekî page dimeşî se, tu devî dernikê xwe hil dimalî, aman bira çipikê celbê xwe nageyîne. Kincê min, bira kincê min gemarî newin, tu xwe hil dimalî. Îşte teqwa jî hildan e hildan, li hemberê guna tu xwe hil didî. Aman gunê çûk, gunê mezin, bira xwe negeyîne bedenî min. Di rojiyê de tu dikê xwediyê teqwê bî, di rojiyê de tu dikê xwe ji gunê çûk, ji gunê mezin sitar bikîye. Em vê rind zanine, di mihê rojiyê Remezanê de şeytan bi zincîra dikevine, şeytan têne girêdane, ama eskerê şeytêne beradayîne, windikê ji însanê bûnî şeytan bitirsin. Ê ku mera ji rê derdixinî, ew ê li teniştê mera ne, ew hevalê merayê ku bûnî şeytan e, ew însanê ku bûnî şeytan, ewana ji me re rê derdixin. Şeytanê din li zincîra ketine, Ama tereftarê şeytên di nav însana de digerine. Di vê mihê rojiyê Remezanê de em dikê rojiyê bes bi vê me'dê xwe tenê girtin nedin ku me va rojiya hem bi çavê xwe girtin da, hem bi guhê xwe girtin da, hem bi zimanê xwe girtin da, bi dilê xwe, bi meciyê xwe ku me girtin da, em dikê xwediyê teqwê win, teqwa dilî me de dikê zêde bi wê înşellah. Û em dikê vê jî ji bîr nekine di mihê Remezanê de ku çito teqwê me yê zêde yê se, di mihê Remezanê de ku çito hinekî din zêde em helal û heramiyê dîqet dikine se, qasî ji me tê ye em bi zimanê xwe kanine, qasî ji me tê ye em giraniyê didine ser nimê ye ku pênc wext nimê di heyatê me de tune yê se, semeda xatirê vê miha rojiya Remezanê. Ku em pênc wexta nimê dikine se, înşellah va îbadetê ku me di mihê rojiyê Remezanê de kirî, ku em di mihê di de bikin se jî, mihê di de em dikê rojiyê neyrin, ama va miha rojiyê Remezanê ji edakirinê pênc wext nimê re ku ji me re bû wesîle se, rojiya Remezanê qediya, paşê dîsa ku dikê pênc wext nimê di heyatê me de hewin se, Înşellah ku ew mehê me yê din jî nolê vê mehê rojiyê Remezanê ku tiji tiji bi bi nimê, bi xêra, bi heseneta, bi sedeqa, bi dîqetkirinê helal û heramiyê ku derbas biwêse, înşellah piştê wefatê me. Dikê axîretê me ji me ra biwê ediya Remezanê ye. Axîretê me semede me dikê biwê edî ye. Yanî ku em emrî xwe bikine rojî, axîretê me jî dikê biwê edî ye. Ku em emrî xwe bikine rojiya Remezanê, axîretê me jî li meydana mehşerê dikê biwê ediya rojiya Remezanê ye înşellah. Ya Rabbî tu emrê me tev bikî rojiya Remezanê. Û Remezan hêdî hêdî li mala me bar dike. Ama di nav toplumê de ez kêmayiyeke mezin diwînim. Toplum çi dike? Ku em dikevine deh royên rojiya Remezanê dawiyê, em şevê Leyletul Qedrê nagerin. Yaw em ê lê bigerine. Cari cara em ê bi di rekat nimê lê bigerin. Cari cara em ê bi xwendiniyê di pelgê Quranê lê bigerin. Cari cara em ê di deqa destê xwe li ber Xwedê vekin, bi dua em ê lê bigerin. Cari cara nora vê tizbiyê apê Hecî em ê tizbiyekê nav destê xwe kin, bêjin Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber, Estağfirullah, La ilahe illallah bi va kelîmê şîrîn em ê şevê Leyletul Qedrê bigerin. Pêxember aleyhî selatu weselam çito şevê Leyletul Qedrê digeriya, sunneteke wî hew navê xwe îtiqaf bû, Di deh royên rojiya Remezanê dawiyê de dikete îtiqafê, îrtibatê xwe û însana qut dikir, dibiriya. Di wa deh royên rojiya Remezanê dawiyê de girani 24 saeta dida ser îbadetê, ji koşekî camiyê derê nediket, werg di hindirê camiyê de û were nimiya xwe dikir, duayê xwe dikirin, tesbîhata xwe kas dikir, siwê hêvarê li Leyletul Qedrê digeriya. Pêxember aleyhîsselam wanî lê digeriya. Pekî em çito lê digerine? Va çend sal in em çito lê digerine? Apê Hecî em hema avî mîqrefonî dirêje te kin em ji te pirs kin, di vê de eybi tune. Li ser xetê me bira temaşevanên hêja va misilmanê guna li ser ekranê vê sohbetê sêr dikin, ewana jî bira xetê xwe fehm bikin. Em ji te pirs kin Apê Hecî, tu Leyletul Qedrê xwe çito eda dikî, tu çito lê digerî? Em ê bi avdasê, bi nimêj de, bi rûciyê îbadetê dikin ku em lê bigerin ji salê talê were me af û mexdûr bikin. Amîn, amîn. Hema tu ji to lê digerî, tu şevê 27 lê digerî. Ne werge. Şevê, yanî te xwe dî nedî, ya jê te bû 67, şevê 27 win radiwin darine camiyê, îşte win nimiya xwe yê terawîh dikin, belkî nimiya tesbîh dikin, bi teve Xoce Efendi win dua dikin, Paşê hûn bela di hûn têne mala xwe, belkî wê şevê jî hûn çend rekat nimiyê xwe dikin, hûn anî li şevê Leyletul Qedrê digerin. Ne werge? Werge xoce. Ama va li gorê Îslamê yaxlîş e. Yaxlîşiya xwe çi ye? Vê şevê de em ê lê bigerin. Şevê 27 em ê camiya dev û devi tiji bikine. Apê Hecî di wê derê de heqlî ye. Ama bes li şevê wê şevê tenê de lê digerê diye xetalî ye. Pêxember aleyhîsselam diwêjê ku. Şevê Leyletul Qedriyê, Qedrê di deh royên rojiya Remezanê dawiyê de lê bigerin. Yanî şeveke tenê de lê megerin. Paşê adreseke din re were me dikê, reçeteke din de tînê pêşiyê me. Rê re were me dikê rehberê mezin Muhammed aleyhîsselam. Diwêjê ku ku hûn deh royên rojiya Remezanê dawiyê de jî lê geriyan, ew şevê yekli de lê bigerin, şevê yekli. Çawa, çito şevê yekli, şevê 21 a, şevê 23 a, şevê 25 a, şevê 27 a, îro şeva 26 ay, siweda şeva 27 ay. 27 da lê bigerin û 29 da lê bigerin. Yanî 21, 23, 25, 27, 29. Di deh royên rojiya Remezanê dawiyê de pênc şeva em dikê Leyletul Qedrê bigerin. Di nav wa pênc şevana de em dikê Leyletul Qedrê bigerin, em dikê çito bûnin, em nizanin me diye nediye. Got heger em talê hatiwin se, heger me dîwê se, heger di wê şevê de em e li qiyamê win, qiyamul leyl, got em e li ser niga win, li ber Xwedê em geriyane, ew ew qiyama me jî, ew bergerandina me jî, got tala wê şevê hatiye se, ew şevê me, Di heqê me de dikê ji hezar meheyî hîn xêrtir bi wê ye. Em dikê lê bigerine. Şeveke mibarek e. Şeveke wiqasî ye mibarek e ku navî vê şevê Xwedê lê kiriye, Xwedê. Binêrin em diwin mesela şevê înê, cuma gecesi, va nava me lê kiriye. Em diwin şevê ediyê, va nava me lê kiriye. Em diwin şevê beratê, şevê mî'racê, şevê îşte reğayîbê, va navana beşera lê kiriye, va navana me lê kirine. Ama şevê Leyletul Qedrê şeveke wiqasiyê qedirlî ye ku navî vê şevê teref Xwedê de hatiye lêkirine. Şeveke wiqasiyê meqbûl, wiqasiyê mezin e. Xweda Azze we Celle dibêje, Estaizu billah. Înna enzelnahu fî leyletil qedr. Bêşek û bêşibe me Quran di şevê Leyletul Qedrê de, şevê qedrê de, şevê qîmetê de, şeveke qedirgiran de me Quran nazîl kir, nazîl yanî va şevê Leyletul Qedrê qîmetê xwe ji nazîlkirinê Quranê distîne. Xweda Ezze ve Celle kîtaba dawiyê ji însana re şandiye ser rûyê dinyê. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şeveke duşemê, şeveke Leyletul Qedrê, şeveke Qadîr Gecesiyê xwe kiriye işkeftekê. Cebraîl aleyhîsselam derê dikevêtiye, Ya Muhammed îqra bîsmî rabbikellezî xeleq, xeleqel însane min eleq, îqra ve rabbukel ekrem, ellezî elleme bil qelem, îqra, îqra. Xweda Azze ve Celle 5 ayetê Qur'anê wexteke şevê, şeveke Leyletul Qedrê de ji Muhammed aleyhî salatu vesselam re nazîl dikiye. Şevê Leyletul Qedrê qîmetê xwe ji nazîlbûnê Qur'anê disîne. Qur'an hate nazîlkirin di vê şevê de. Ayetê Qur'anê siftih di vê şevê de ketine dilê Muhammed Mustafa. Îqra bîsmî rabbikellezî xeleq. Quran hate nazîlkirin û Xweda Ezze ve Celle dibêje, Înna enzelnahu fî leyletil qedr, Bêşek û bêşibe me Quran di vê şevê Leyletul Qedrê de, di vê şevê mibarek de me nazîl kir. Leyletul Qedrî xeyrun mîn elfî şehr û va şeva şeveke wiqasîye giran e, Wiqasî qedirlî ye. Xwedê wiqasî zêde ji vê şevê hez dike ku Leyletül Qedrî xeyrûm, xêrtir e, mîn elfî şehr, ji hezar meheyî xêrtir e. Li ser rûyê dinyê hezar mehe teqabûle 82 sala dike. Ji 82 sala xêrtir e şevê Leyletül Qedrê. Alim dibêjin ku di vê şevê Leyletul Qedrê de ku tu kanî Xwedê razî bikî se, ku Xwedê ji vê şevê te Leyletul Qedrê memnûn biwê se û te emrî xwe tev bikî nola şeva Leyletul Qedrê kiriwê se, dikê Leyletul Qedrê her şevê lê bigeriye, bes şevekê lê negeriye. Ku li wê şevê de tu çito lê geriyayî se, dawiyê emrî te û emrî te tev dikê nolê wê şevê biwêye se, înşellah ew şevê te Leyletul Qedrê Di heqî te de dikê ji 82 sala xêrtir bûye li hember hezar mehî ye. Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr. Tenezzelul melaîketu werruhu fîha biîznihî emir biîznî emir. Di vê şevê de melaîket tev bi îzna Rebbil Alemîn Ezze ve Celle fewc fewc têne ser rûyê erdê. Selamun hiye heta metla'il fecr û heya ku ro tê ava, heya ku rojhilat ro derdikeve, ro xwe davêje. Melaîket bi teve Cebraîl aleyhîsselam têne ser rûyê erdê, li nav misilmana digerine. Ew misilmanê serê xwe danî serê secdê, melaîket jî bi wan re darine secdê. Ew misilmanê di wê şevê de dua dikinî, melaîket jî li teniştê wan sekinîne. Teve wan destê xwe li ber Xweda Ezze ve Celle vekirine, ewana jî dua dikine, misilman dua dikine, ew melaîketana ji duayê wan misilmana re diwêne amîn, şeveke wanî ye mibarek e, vê şevê de melaîketê re nakevine, vê şevê de melaîketê ezmana tev têne ser rûyê erdê ye. Şeveke viqasî mibarek, şeveke viqasî qedirgiran, semede xatirê Quranê Xwedê nav li vê şevê kiriye. Em jî dua bikin, em gunehkar in, em ebd in, xetê me yê pir in, qusûrê me yê pir in, sûc û sîtemê me yê pir in. Dua ku em dikê bikinî, daxwaza ku em dikê ji Xweda Ezze ve Celle bixwazinî gerek e va wê, Ya Rabbî, tî kerîm î, tî merd î, tî comerd î, tî afkan î, tu ji afê hez dikî û Ya Rabbî tu me jî af bikî. Va dua, dua Pêxember aleyhî selam e ku Hezretî Eyşê re gotiye. Xwedê ji Hezretî Eyşê razî bê, qîmetê şevê Leyletül Qedrê ji Quranê xwendiye, ji devê Pêxemberê me bihîstiye û pîreke pire bi aqil e, pireke bi zanayê hatiye ba Pêxember aleyhî selam e. Ya Resûlê Xweda, heger Xwedê bike nesîb, ku ez xwe bigihînime vê şevê, ku di vê şevê de ku ez rawim îbadetê bikim, ya Resûlê Xweda, ku min li destê xwe vekirin li ba Xwedê, ez ê çito ji xwe re dua bikim? Hele miho bike dua dibêje, Pêxember aleyhîsselam dibêje ku, Ey Ayşe bêje ku, Ya Rabbî înneke efûwun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu ennî Ya Rabbî tî kerîm î, Ya Rabbî tî efkan î, Ya Rabbî tu ji efkirinê hez dikî û Ya Rabbî tu min jî ef bikî. Got me bi cemaat destê xwe li ber Xwedê vekirin, got me dua kir, em dikê bêjin got Allahümme înneke kerîmun efûwun tuhibbul efwe Fe'fu enna Ya Rabbî tu me jî af bikî înşellah af bikî. Efûwûn navekî pirî mezin e. Xweda Ezze ve Celle bi vî navî gunê gunehkara af dike. Em zanin di heyatê me de jî kêmayîye pir in, qusûre pir in, gunehê pir in. Em jî nola Hezretî Ayşê em dikê destê xwe li ber Xwedê vekin. Em dikê bêjin, Allahümme inneke efûwûn kerîmûn tuhibbul efwe fe'fu ennî fe'fu enna Ya Rabbî tu min jî af bikî Ya Rabbî tu me jî af bikî Em dikê afê ji Xuda Ezze ve Celle bixwazin di va herê deh royên rojiya Remezanê ye dawiyê de. Çima Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rojiyê Remezanê sê para dikê, parê dawiyê ji cehennemê azadbûne, ji agirê cehennemê azadbûne diwêjê. Ew herê deh royên rojiya Remezanê dawiyê win dikê afê ji Xuda Ezze ve Celle bixwazin, Rebbil Alemîn Ezze ve Celle gunehkara dikê ji arê cehennemê azad bikêye. Ya Rabbî tu me jî xatira navê xwe yî Efû, Af bikî, xatira navê xwe yî Xeffar, gunê me bixafirînî, xatira navê xwe yî Settar, kêmayî qusûrê me, eyb û ariyê me, sûc û xeta û sîtemê me, Ya Rabbî tu sitare bikî, Ya Rabbî tu perêdekê kaşe ser wa gunê me kî li meydana mehşerê înşellah. Rojiya Remezanê diqedê û siweda jî Xwedê bikê qismet şeva Leyletul Qedrê ye înşellah şeva Leyletul Qedrê ye nola min gotî Pêxember aleyhî selam di wê lê bigerin ama di şevê 20 û hefta de em umûmî lê digerine wekî din em lê digerin em her kes li mala xwe lê digerin ama ku bû şevê 20 û hefta em darine camiya em gî tev bi cemaat lê digerin yanî şeveke umûmî ye em umûmî gî tev bi hevdi re şevê Leyletul Qedrê digerine. Înşellah siweda şeva Leyletul Qedrê ye. Ku siweda şeva Leyletul Qedrê ye se jî Xweda Ezze ve Celle rizqê me giya di wê şevê de bikê, xatirê wê şevê gunê me giya af û mexfîret bikê, rojiya me yê Remezanê, mîvanê me yî mezin, xatirê xwe ji me dixwazê ye. Hêdî hêdî ji mala me bar dike, bixça xwe kom kiriye dikê herê, hêvî û daxwaza me ji Xweda Ezze ve Celle vayê, înşellah Xwedê mîvanê me ji emelê me memnûn kiriye. Ya Rabbî tu mîvanê me ji mezûbaniya me memnûnkirin bidî înşellah. Xweda Ezze ve Celle rojiya me Remezanê giya tev pîroz û mibarek bikê. Xweda Ezze ve Celle me giya tev af û mexfîret bikê. Semeda xatirê şan û şerefa xwe me giya bi cenneta xwe, bi beheşta xwe muşerref bikê înşellah. Wa axiru da'wana enil hamdu lillahi rabbil alemin. Riza elillah. El Fatiha me'as salawat.